Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Eyyub el-Ensari navivi Halid Kure Zeyd'in beryaki Peygamber aleyhissalatu vesselam şu Mekke hicreti Medine Münevvere bike bir 2 sala iman aniye o Müslüman buye. Vakti ki Peygamber aleyhissalatu vesselam digel dost xwe Ebu Bekir Siddiq di sala 622 de li gorî hesabê miladî hicretî Medînê kir. Peygamber aleyhissalatu vesselam daxilî bajarê Medînê bû. Malûm e Peygamber aleyhissalatu vesselam cîkê lê bisekin û tune bû. Ev Halidê Kurê Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari razibuna Xwedê jê re ashaba ki pir değerli, pir kıymetli ye. Peygamber aleyhissalatu vesselam bûyî mêvanî wî. Tam heft maha Peygamber aleyhissalatu vesselam mêvanê ev Ebu Eyyub el-Ensari li mêvanî wî maye. Heft maha Peygamber aleyhissalatu vesselam mêvanê evê ashabê değerli maye. Piştî wê evê ashabê hanê Halidê Kurê Zeyd razibûna Xwedê jê re bê umrî wî dibe doran nodî qatilmişî orduya ketê ser İstanbul. Ev İstanbul'a Türkiye kuşatmış dikin. Li wê dera hanê ev Ebu Eyyub el-Ensari li wê derê şehîd dikeve. Umrî wî doran nodî şehîd dikeve İstanbul. Berya ki şehîd bikeve vesiyet dike dibe wextê ki ez şehîd ketim li İstanbul veşêrin. Rad bil wê derê wî defin dikin. Anaka mezarlığî wî li İstanbul Avrupa tarafî ye. Li wê tarafa hanê li wê camiya Sultan Eyyub camîşî zêr dibêje. Mekbera wî li wê dera hanê ashabakî pir değerli, pir kıymetli ye. Xwedayê Teala me têx bin şehîdliğa xêr û bereketa şehîdliğa wî ki li wê derê şehîd ketiye. O ashabaki pir değerliye. O insan ki rey burket gerek ziyareta mazuban tiş Peygamber aleyhissalatu vesselam heft maha mazuban tiş Peygamber aleyhissalatu vesselam rit kiriye. Ev Ebu Eyyub el-Ensari ki navivi Halidê Kurê Zeyd'e razibûna Xwedê jê re bê. O Xwedayê Teala me têx bin şefaata tamamê şehîdliğa o avîjî ke o Xwedayê Teala me têx bin şefaata Peygamber aleyhissalatu vesselam. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.